Cudî dema te xweş be. Civîna ku bê lidarxistin kî tê de hazir e, ji bo çi ye, mijarê ku bêne nîqaşkirin çi ne kerem bik. Dema te jî xweş be Aras. Ji xwe îro li navçeya Til Hemîs ya girêdayî bajarê Qamişlo civînek tê lidarxistine. Ev civîn jî bi taybet dîplomasiya giştî ya erka xweparastinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê li dar dixe. Yanî mirov dikare bêje weke pêngavekî hatiye destpêkirin li hemû bajaran civînên mezin ji gel re li dar dixin. Di van civînan de jî hem sazî hem mal malbatên ku zarokên wan hêzên leşkerî de ne hem jî meclisa malbatên şehîdan û dîsa jî endamên erka xweparastin tê de hazir dibin bi armanca ku nîqaşkirina bi giştî rewşa ewlehiyê îro li herêmê dîsa jî derketina bûyerên kuştinê yên li ser riyan dîsa jî di aliyê şaneyên DAIŞ'ê yên şertî ku demên dawiyê de zêde tevgera wan zêdetir bûye hem ev hem jî ev yanî li ser malperan jî ku li dijî herêmê her tim gefxwarin tên kirin yanî bi awayekî giştî hem rewşa Sûriyê û di nav de jî rewşa ewlekariyê bi taybet erka xweparastin civînên mezin li dar dixe. Îro li bajarê Til Hemîs jî ji xwe me dixwest em di nava civînê bi xwe de Wê dîmenana bidin lê dîsa ji ber pirsgirêka înternetê me dixwest em li vir bidin mîvanekî bi xwe re tevlî kin. Yanî zêdeyî 200 kes bêhtir jî niha li vê derê hazir in beşdarî civînê bûne. Niha bi me re Seîd Ehmed ku bi xwe jî yek ji endamên diplomasî ya giştî ya erka xweparastinê me re hazir e. Em ê herî zêde ji wî jî agahiya wer bigirim. Kerem ke vê derê. Destpêkê dema we xweş be. Sax bê seta we xweş. Em. Behsa va civîna bike. Çima wan li dar dixin? Beriya bajarê Til Hemîs we li kê derê û kê derê li dar xistine? Hevcivîn wek eleqata arka paristinê hevdemek em civîna ji gel re çêdikin wek quweta eskerî em civîn ji milet re çêdikin. Em li hevcivîn serserî rojava em tê çêkirin hevcivînê me ji gel re em çêdikin malbatê me yê dawê amê yanî ne tenê bes malbatên mihedede em milet giştî re em va civîna em çêdikin. Me li Til Temirê çêkirine, me li Dirbasiyê çêkirine, me li Hesekê çêkirine, em îro Til Hemîsê, em nîvanê Til Hemîsê ne. Gelekî malbat hatine û em civîn çêdikin. Ji vê civîna me de ji ji bo rewşa siyasî, rewşa tê de jiyan dikin, lazim e em wek quwetê eskerî em xwe bi gelê xwe gînin. Rewşa dibê tiştî li tê çêkirin lazim e em vî tiştî bi milet gînin. Û êdî diyê Yani bi teybet vê merhelê merhelekî pirî gelekî hesas em tê de jiyan dikin û bi teybet va demeke dema ku hikûmeta şer hatî ser hikûm yanê DAIŞ'î ecerde dike xwe ava dike yanê bi alîkariya Şamê ye bi karîka hikûmetê ye û bi destê dewletê derva bi teybet dewleta Tirka DAIŞ'î li her derikê de xwe tîsaw dike. Em derin cem milet, em milet miletê me miletekî xedar e, miletekî zane ye, hemû bi quwetê xwe yê eskerî re ne û em dibên jî kes mila nefkirê yanê hev tiştê em tê çêkirin gel û quweta eskerî bi hevdi va ye, bi hevdi re ye yanê ti car. Hûn çi ji gel dixwazin di van civînan de dema we nîqaş dikin û gel çawa beşdarî van civînan dibe yanî hejmarên ku baş dibin çawa ne? Yanî gel civîn em tê re tê çêkirin gelê me hemû ê li vira hazir piranî wê tê hazir dibin zarokên wan di nav eskere ne. Zarokên wan sîleh rakirine şer dikin li hember vî tiştî. Me sê meh hene em va civîna dikin. Me gelekî civîn çêkirine gelekî tevîbîn zêde dibe yanî em dema civîna çêdikin gelekî însan ji min tevî quwetê dibe yanî dixwazin werin yanî fehm dikin dixwazin tevî hêza xwe bibin erdê xwe biparêzin namûsa xwe biparêzin lê ene wedekî em diêşin wedekî hebûnê tinebûnê ye fezelî ke miletê me dibê em li kêleka hêzê xwe yê eskerî ne heta nefesa dawiyê û em ê ber xwe bidin û em ê ber xwe bidin. Niha hûn ê berdewamiya va civîna wê hîn hebe yan na wê li kur û kur be? Li gundan jî gelo hûn çêdikin yan na yan tenê nava bajar de? Rast e heval hev civîn em li herêma Furêd me di sê civîn çêkirine me li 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 Gêrkêlekê de çêkiriniye me me yanî li hemû li ser bi serê Rojava me got em va civîna em bi rê de dibin û civîn jî yanî encamê xwe gelekî xweş in û û milet jî bi me re ye û tevîbîn jî gelekî çêdibe bi me re. Encamên van civînan heye yanî dema ku hûn xelkê re dibêjin aliyê ewlehiyê de hişyar bin agahiyan bidin encamên wê derdikevin? Ekîd ekîd encam heye bi şeklekî yanî wek Berî em civîn çêkin me tesewir nedikir. Yanî. Berî em civîn çêkin me tewequ nekiribî îhana bî. Yanî dema me civîn çêkirin yanî gel zêde tevî dibî. Yanî gel ji gelê me paristir tune ye. Gelê me gelekî xedar e, gelekî welatpariz e, malbatê şehîd e, hir û miletê me hemû her malekê lawikî xwe çek rakiriye, paristina xwe dike. Li vê derê banga te û daxwaza te ji gel çi ye? Rast e niha li vir hejmarek gel hazir bûye lê bi riya niha televîzyona me gelek kes guhdar jî dikin. Daxwaza te ji wan çi ye? Di aliyê hişyarkirinê de, di aliyê hewlehiyê, di aliyê agahiyan de, hem jî di aliyê parastina bajarê xwe bi xwe de. Rast e, banga me yî em dibên ji gelê me re û hemû miletê me yî Sûrê re, ne tenê ji Şimal Şerqê Sûrê em bên, hemû miletê me yî Sûrê re. Xelaskirina gelê Sûrê bi destê Hêza Sûriya Demokratî ye. Lê eno Hêza Sûriya Demokratî hêzekî hemû çiqas ew kene fîatê milet hene ji Kurda bike, Ereba bike, ji Siryana bike, ji eşya bike hemû tev hêzê me ne. Heta yanê milet yanê li bajarê dervî Rojava banî qesedê dikin divê werin xelaska me lê eno qesedê nas kirine qesedê hemû mileta temsîl dike û em ji van miletê me dikin, miletê hemû mileta kêleka qesedê biskinin, zarê xwe tevêkin, ji ber hêza me hêza rastiyê Sûriyê de, hêzekî demokratiyê Sûriya demokratiyê, xelaskirina vî gelê me yê Sûriyê yanê dinya dinya zanê û hemû miletê Sûriyê zanê, xelaskirina vî gelî bi destê Sûriya demokratiyê ye. Gelek spas dikin ji te. Sax bê tu. Belê baş bû. Belê a rast yanî civîn bi giştî bi vê armancê ye. Yanî ji Firatê bigire heyanî hemû bajarên Kantona Cizîrê îro roj ev civîn têne lidarxistin rêze civîn tên lidarxistin. Ya Til Hemîs jî niha nû dest pê kiriye ji xwe hemû jî pêkhateyên Ereb in li vê derê û hinek ji wan Kurd jî hene niha bi hevdû re di vê civînê de rûniştine. Piştî wê ji xwe rêze civîn jî li bajarên din jî wê berdewam bikin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas got bi awayekî zindî ji bajarê Til Hemîs tevlî bû te agahiyên derbarê vê civîna ku wê bê lidarxistin ji me re ragihand. Gelekî spas.